Ji xwe Festîvala Arîn di wê salvegera şehadeta heval Arîn de di 5 meha deha de bê lidarxistine. Di bin dirûşmaya şano nasnamaya têgihîştina civakê ye. Ji xwe gelek kar û xebat hatin kirin hetanî asta gihîştin êdî fermî were ragihandin. Rêveberiya festîvalê hate derxistin û komîta têkiliya hate derxistin û komîta xwendinên sînaryo. Ji xwe kesên di vê komîtê de cî digirin ya xwendina sînaryo hinek li dervayî Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî ne li hundir û li derva ne. Ji xwe her kesekî dixwaze beşdar bibe wê sînerê xwe radestê rêveberiya festîvalê bike. Komîte sînerê dixwîne pişt re tê erêkirin. Ji xwe wê demê tune bû pişt re hat çêkirin festîvala Arîn ya Şano. Di wê demê de tu kanîbî te kanîbû yanî astekî şano li vê derkê tu kanîbî qewin bikî, tu kanîbî civakekî ji wê şert û mercên ku wê demê tê re derbas dibûn tu kanîbî hinekî dûre wa şert û mercan xî. Rastî dewra di diya tiştên hanî pir bala te dikişandî taybet em bêjin civaka kurd bi giştî yan taybet em bêjin hinekî civaka Kobanê di bin erf û edetên civakê de hatibû fetisandin. Yên ku nikanbûn hestên xwe, nikanbûn parastina xwe, mafên xwe bixwestan yan dawa mafê xwe bikiran di rên şanoyê xwe re yan di rên tiştên beşên hunerî re dikanin hestên xwe û êşigayên xwe û yên civaka xwe bînê.